Bi egerê barîna gijilûk û baranên dijwar çendîn rîdanên sirûştî li Dihokê peyda bûn. Li taxê serhildan kevrên mezin têkelî lehyan bûn û kolanên vî taxî dagîr kirin û bi dehan trombêl û xanî û dukanên hevwelatiyan bin av bûn û ziyanên madiyên zor jî hatine tomarkirin. Bi gotina akinciyên vî taxî, çendîn caran parêzgarê Dihokê û berpirsên hikûmî soz dayne ku rêkên wan vekin û avrêjan dirust kin, lê sozên xwe bi cih neynayne. Lewma jî ev karesate dirust bûye. Teqrîben saet nehê şevê bî. Karîsateke rabî ber û av û tê dil û malê û çi nemaye û seyarê cîrana û bes bi rih silamet in elhemdulillah. Xwe weke dî tu yê dibînî. Belê. Û bo zanîn jî vêre destpêkê birîsiyê lê de. Derê hewşê û siya. Teqrîben nema av heta piştê a çû teqin. Barkê şivêdî nêzîk em 10-15 zelam wê ve bîn. Heta me ev teqme û ev biçike serê xistiye silav û me vêre biçekê bi serûber kirê. Eger rêkeka teng vêre bî, ber bîstan û nizanim wêre der tengeka biçûk bî, av vêre tengê heta ev karîsta de çê. Yanî hesabê sê mîtra av bilind bî û hema rêka xwe kir û çû binê firhî. Min seh kir ez sewra min sewra min bedel gê û sewra çî tema nîva firhîya çi din. Teqrîben nêzî dûrê 40 50 sewra ziyan vêket pîj bû yê bo feqî ocara ew malek du mal bilî malek wa yê te bin av bûn bin kevra wan kevra vebûn. Dîwarî ne ne hema gel ye û cûyeka cûya hema tê dibînî cûya cûyeka bê ser û ber e û rê jî du mirov berê re naçin û vê baberî du sala mihafiz par xwe bi vêrê jî gobê di vekê nevekir û. Li dîf amarên Rêveberiya Berevaniya Bajêrî li Dihokê, ji egerê dirustbûna lehî û birîsyan, pêtirî 60 trombêlan avê birîne û ji nav çûyne û 500 xanî û dukanên hevwelatiyan jî bi nav bûyne û ziyanên diraviyên mezin gehiştînê û du kesan jî giyanê xwe ji dest daye ku yek ji wan akinciyê qeza Zaxo ye û ta niha leşê wî nehatiye dîtin. Vê gerekê bi tenê 48 trombêl ku hemî ji kar keftîne û hemî telef bîne. 13 trombêlê dî sinorê parêzgeha Dihokê û dewrûberên wê ku hemî telef bîne û ji nav çûyne. Her wisa 500 xanî û dikan ku zarek û ziyaneke îcara zor gehiştiye. Du hewlatiyan giyanê xwe ji dest de yekî şiwa Birîsiyê yekê şiwa jî bi Xendiqînê li qeza Zaxo ku heta nûke leşê wî kesî nehatiye dîtin ev ê li qeza Zaxo. Pênc pir an ku ci ser hemî telef bîne û ji nav çûyne ku rêya çendîn gunda û çendîn nahiya bi xwe ve digirt hemî nûke hatin û çûn li wê rê ya bi zehmet ew nayête kirin. Baranên dijwar bûne egerê dirustbûna lehyan û rêjeka zor ya ax û kevran gel xwînan û ziyanên mezin ber hevwelatiyan keftin. Di heman dem jî de hêlên kehrebê û avê li taxê serhildan qut bûyne û av çûye di nav malên hevwelatiyan de. Û ta radeyekî jî jiyan li vî taxî rawestiyaye. Her çende rîdanên peyda bûyîn sirûştî bûyne, lê di heman dem jî de egerên wê bo xemsariya hikûmetê û pîtepênedan bi taxên hejarnişîn dizivirît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.